Peyva zindî. Dema ku peymana rizgariyê radigihîne, divê peyv, raman, têgeh werin bikaranîn da ku ji guhdar re bibe alîkar bi zelalî rastiya xwedayî ya her heyî û neguherbar fam bike. Yuhenna şandî dema ku mizgîniya xwe dinivîsand ev prensîb kir û ev vê yekê ji ayeta yekem a di beşa mizgîniyê de dibînin. Dema ku wî peyv peyva Yûnanî logos bi kar anî, logos û peyv bi Xwedê re bû û peyv jî Xwedê bû. Dixwaze bibêje di destpêkê de logos hebû. Logos li ba Xwedê bû û logos jî Xwedê bû. Yuhenna ji tavahiya dinyayê cihû milatan re dinivîsî. Wî dizanibû ku gava cihû dê van peyvan bixwînin, ew ê yekser bifikirin eger wan ahîda kevin zanibe û fêm bike ku peyva logos di El Septuagintê de ku wergera Yûnanî ya peymana kevin e. Ji ber ku peymana kevin ji Îbranî bû Yûnanî hatiye wergirandin. Û peyva logos teşaya Xwedê ye. Ger em di peymana kevin de a Zebûr 147 15 de li mînakekê bigerin, wisa hatiye nivîsandin. Ew dişîne li vir mebest Xwedayê ku dişîne ye. Emrê xwe dişîne rûyê erdê, gotina wî zû belav dibe. Logos li vir cihû ne tenê fam dikin ku ev peyv teşikirina Xwedê ye. Lê ew di heman demê de hevsengiyek e û mebesta ku li vir ji hevsengiyê tê pir zû tê gotin. Ev e ku logos heyî heyî tê tevgerîn rast û întîraftîk cihû dê peyvê fêm bikin dema ku Yuhenna binivîse hilbijartinek xurt e. Lê pûtperest û miletan û bi taybetî feylesofên dinyaya Yewnanîstanê ev peyv bi awayekî watedar fêm kirin. Wateya Yuhenna çi bû? Ji ber ku di cîhana Yewnanî de vê demê de di nav fîlesofan de zanînek hevpar bû ku peyva logos behsa îstîxbarata mutleq an jî mutleqa ku gerdûnê kontrol dike. Û ev tişt ji bo wan nedihat wateya hebûneke her tiştî zana, hêzdar li her derê. Bi kurtasî ya ku ji bo wan tê wateya Xwedê bi xwe ye. Wekî ku Yuhenna dixwast ka em wateya ku Yuhenna dixwaze di destpêka mizgîniyê xwe de dixwast, bixwîne. Di destpêkê de gotin hebû û gotin bi Xwedê re bû, gotin Xwedê bû. Demek kin beriya xaçkirina Îsa, Îsa bi şagirtên xwe re li ser zozanan bû û li ser tiştên ku wî biqewimin bi tundî dipeyivin. Îsa got ku ew ê here ku ji wan re cihekî amade bike. Lê ew ê dîsa vegere û ji wan re got ku ew netirsin. Toma gelek şaş bû, çimkî wî nezanîbû ku Îsa wê biçe ku derê, lê lewma jî wî wextê jê pirsî eger ev demek kurt beriya mirina Îsa bû. Pirtûk dibêje, Tomas jê re got. Tomas jê re got, Ya Xudan, em nizanin ku tu bi ku ve biçî. Ma em ê çawa bi rê de bizanibin? Îsa ji wî re got, Rê, rastî û jiyan ez im. Heke ku ne bi navberiya min be tu kes nikare were cem bav. Ger we min nas bikira, we ê bavê min jî nas bikira û ji niha ve hûn bi vî dizanin û we ew dîtin. Yadîn we bav dît çimkî we ez qezenc kirim. Yanî ez û bav yek in. Ya ku Yuhenna li vir behsa wê dike ev e. Fîlopos û nobedarê amade bû û hikuman matmayî ma û nikarî fêm bike. Ji ber vê yekê Yuhenna dinivîse. Fîlîpos ji wî re got, Ya Xudan, Bav nîşanî min dide û ew ji me re bes e. Îsa ji wî re got, Fîlîpos, ez ewqas deme bi we re me, ma tu hîn min nas nekiriye. Kî ku min didîtibe wî Bav dîtiye. Ma tu çawa dibêjî? Bav nîşanî me dide. Ma qey tu bawer nakî ku ez di Bav de me, Bav jî di min de ye. Gotinên ku ji we re dibêjim, ez bi xwe û xwe nabêjim, Lê belê bavê ku di min de disekine xebatên xwe dike. Yûhena di ayeta yekem a mizgîniya xwe de nivîsand ku li destpêkê de peyv hebû û peyv Xwedê bû. Ne got peyva Xwedê ye, lê got peyva Xwedê ye. Hevokek pir bihêz, pir girîng e ku merov fêm bike Yûhena peyva Yûnanî logos bi kar tîne. Ji bo ragihandina rastiyê karanîna azadiya ziman e. Lê ew hewl nade ku rastiyê bi derewê tevlîhev bike. Dema ku em rastiyê û derewê tevlîhev dikin, em mîna ku em hewl didin ku baweriyan li hev bikin dimînin. Ev carinan carinan dibe û di peymana kevn de çêbû. Gava ku Îsraîl golikê zêrîn li çiyayê Sînayê çêkir di dema ku Mûsa li çiyê bû. Wan nikarîbû Xwedayê me bi xwedayekî din biguherîne. Lê wan xwedanê me bi wêneyekî ku di hişê wan de bi sûretê şiklê Xwedê re li hev dike, qebûl kir. Ew li Misrê mezin bûne û gotin ku ew Xwedayê em ji welatê Misrê derxistiye ev e. Di navbera perizîna Baal û xwedayên din de û di navbera tiştên wan dikirin de ferq heye. Li ber wan wêneyê Rebbê me çêkirin û ji ber vê yekê em di dekaloga ku hûn dibêjin de dibînin, ji xwe re peykerê xêzkirî çênekin. Îcar tiştê ku Benî Îsraîlî li vir kirin tevlîhevkirina baweriyan e û hewldaneke ku derew û heqîqetê li hev bikin. Di derbarê Ahab ku ji Baal re îbadet kiriye û bi rastî jî ji pûtan re îbadet kiriye tiştek tune. Û di pirtûka dadweran de gelek çîrok hene ku di derbarê prensîba tevlîhevkirina baweriyan de bêtir me hîn dikin. Divê em pir zelal bin ku em tu carî têgînên pagan bi nirxên Încîlê yên rastîn re tevlîhev nakin. Yek ji çîrokên pirtûka Hakiman serê hevdehan li ser zimanekî bi navê Mîxa ye ku xizmetkara wî zîv daye wî, wî ew hil da û çû ba yekî ku jê re peykerek çêkir û wî jî ev peyker hil da û xiste mala xwe. Piştî vê yekê xortek hat mala Mîxa ku ew lêwî bû, Mîxa ew li malê rûnişt û ji vî xortî re got ku dê kahînek wî hebe. Di malê de gelek peyker hebûn û perizîn wan. Ev mînakek ji tevlîhevkirina baweriyan e û em nikarin wiya bikin. Em dibînin wek nimûne li Amerîkayê Başûr ew çawa hewl dide ku pûtperestiyê bi xiristiyantiyê re tevlîhev bikin û ev xelet e. Yek ji hincetên vê yekê jî ev e ku eger em xiristiyantiyê bi baweriyên wan ên pagan re li hev bikin, em xwe digihînin zêdetirî mirovan û wan dikin xiristiyan. Werin em vegerin ser tiştên ku Yûhena destpêka mizgîniya xwe de gotiye û peyva logos bi kar aniye, wî baweriyan li hev nekiriye, lê azadiya ku di ziman de heye ji bo ragihandina rastiyê û di bikaranîna vê peyvê de bi kar aniye. Ew teolojiyek pêşkêş dike ku tê de diyar dike ku Îsa Mesîh Xwedê ye û ku ew di şexsên Îsa Mesîh de di nav me de bû û di nav me de rûnişt, Yûhena yek 14, Yûhena peyva logos kar anî da ku cihû wê fêm bikin, da ku ew wan bigihîje rastiyê û ji bo ku Yewnanî wê fêm bikin. Da ku ew wan ber bi rastiyê ve bibe û fêm bikin ku Îsa çi gotiye ku wî rê rastî û jiyan e, wek ku wî di Yûhena 14 de ji Tomas re got. Pirsa me ya ji bo raman û sepanê. Pawlos çawa mizgîniyê radigihîne bi piştrastkirina ku em di şiklê de û di bikaranîna ziman de xwedî azadî ne. Tiştê ku Yûhenna kir dema ku wî logos a azadiya ziman wekî şêwazek îfadekirina rastiyê bi kar anî. Em bala xwe bidin ku Pawlos ji Korîntî re çi nivîsî û ev rêbaza Pawlos bû. Girîng e ku mirov fêm bike ku Yûhenna di heman demê de. Rêbazek bi kar tîne dema ku wî peyva logos bi kar anî da ku rastiya Încîlê ragihîne. O kî nêzîktiya Pawlos çi bû? Ew bû ez bi cihûdan re mîna cihûdekî mijûl bûm, ma Pawlos dixwest ku bêje ew ê ji tiştê ku wî di derbarê Îsa Mesîh û hebûna wî de bawer dikir tawîz bide. Bêguman na û ew berdewam dike. Ez bi xwe ne di bin zagonê de jî bûm, bona kesên di bin zagonê de bi dest bixim, bi wan re mîna ku ez jî zagonê de bim mijûl bibim. 21 ne kesekî Xwedê ye zagona Xwedê. Bi kesekî din zagona Mesîh de bûna xwe, bona kesê ku ne xwediyê zagonê ne bi dest bixim, bi wan re mîna kesekî ne xwedî zagon be mijûl bûm. Ma ev tê wê wateyê ku Pawlos ji bo guh bide wî dest pê kir mîna pûtperestan bijî û bi wan re beşdarî kirinên wan ên çewt bibe. Bêguman na ew bi tenê dibêje û ev kurtahî ye. Bona bêhêzan bi dest bixim, bi bêhêzran re bêhêz bûm, bi her awayî bona ku hin kesî xelas bikim, Bi her kesî re bûm her tişt. Peyva sereker vir her tişt e. Bêyî ku ji hebûna Îsa di rihet bibe mebesta min wek nimûne dema ku Pawlos li Orşelîmê bû, wî porê xwe birî ji ber ku wî nêzîkî cihûyên ku Mesîh nas nedikirin dît. Tiştekî kulturî ku tu eleqeya wê bi baweriyê re tune bû, lê mumkin bû. Ew ji bo ku cihûyê wî bibihîzin alîkar e. Her wiha gava cihûyan Tîmoteos rexne kirin ji ber ku ew ji bavekî pûtperest û diya cihû bû û ne li gorî şerîetê, Pawlos ew sinet kir di dema rêwîtiya xwe de da ku tu sedem tune ku cihûyan mizgîniya li ser zimanê wî nebihîzin. Da ku mizgîniyê ragihîne ew prensîba ku Yûhenna pêşkêş dike digire. Gava ku em peymana rizgariyê radigihînin, peyv, raman û têgînan bi kar tînin ku ji yê ku dibihîze ku ew bi eşkereyê rastiya xwedayî ya herheyî ya ku neguhere fam dike, dike alîkar.